Belê temaşevanên hêja wekî we bihîst, niha li Bendava Tişrînê rewşeke bi vî awayî heye. Dewleta Tirk û komikên xwe yên çete li dû wê yekê ne ku ew ê peymanê xerab bikin. Lewra hêzên xwe tînin beramberî Bendava Tişrînê û car bi car guleyan li wê derê dibarînin, balafirên xwe li ser bendavê difirînin û em dizanin xelk jî hîna li wê derê ne. Îro jî rêxistineke Amerîkî çûbû ewê derê ji bo ku çavdêriya rewşa bendavê bike. Ew gotinên ku ha hêzên desthilata Şamê hatin, ha hêzeke mezin anîn wê derê ji bo ku êrîşî bendava Tişrînê bikin tiştekî bi vî awayî li ser erdê tune ye. Ji xwe eger hêzên desthilata Şamê werin wê derê wê demê ew danûstandinên bi aliyê Şamê re dikeve pratîkê de çimkî şert ew e ku Şam têkeve navbera Qesedê û çeteyên dewleta Tirk a dagirker. Me behsa rêxistina FBR a Amerîkî dikir ku îro çûbû bendava Tişrînê qene rewşa wê derê bişopîne. Ji xwe niha dîmenên wê jî gihaştine ber destê me. Nûçegihana me ji wê derê ragihand û ji xwe wan jî bi xwe gotiye ew hatine qene çavdêriya rewşa bendava Tişrînê bikin. Her wekî alîkariyên tenduristî ji ber ku ew rêxistineke tenduristiyê ye di demên şer de diçe xetên agir li wê derê alîkariyê belav dike. Lewra çûye wê derê alîkariyên tenduristî, pêdiviyên tenduristî li wê derê pêşkêş bike û rewşa bendava Tişrînê bi çavê xwe bibîne. Şandeyeke rêxistineke navdewletî ya CPR KJP. Roj baş. He, he's, he runs everything in Kobani. He's the underground guy in charge. I want to see. Only this guy. Only his first time. I'm a bit. Yeah. And you, you met Zach? He was here before. Bînerên hêja niha van kêliyan de şandeyeke rêxistineke navdewletî ya FBR Emerîkî ye digihêjê bendavê da ku rewşa li bendavê nas bike û rewşa gelê ku li vir nobeta xwe dikin nas bike. Niha yek ji wê şandeyê li gel min e. Birêz hûn bi xêr hatin. Hûn hatine bendavê ji bo çi? Em hatine rewşa vir min êre. Rewşa çepa min ê rewş çiye, rewşa sivîlan çiye, rewşa milet çiye. Em munazamata însanê ne, firê rencê bor me ye, tenduristiyê ye. Hûn girêdayî tenduristiyê ne? Ha, tenduristiyê. Berê jî em li vir bûn. Berî niha hûn hatine vir di vî şerî de? Şerê giran bû em li vir bûn. Ha, em alîkar bûn vir. Baş e, gelek spas. Ev şande dema ku şer li vê derê giran bû, beriya niha hatiye Vê derê serlêdan kiriye niha cara duyemîn ev şande tê vê derê bînerên hêja rêxistina navdewletî li birin ev in dîmenên rasterast. God bless you for freedom and peace in Rojava and all of Syria. In Jesus' name, Amen. Thank you, Bank Freedom Rangers. Navê wî çi ye? David Eubank. Freedom Rangers. Boom, boom, boom. Ev çima danî vê derê? Why you put this on your t-shirt? Well, because we love the people of Rojava, we love the people of Syria. And Ji ber em ji xelkê Rojava û ê Sûriyê em ji wan hez dikin. yeah, we stand with you. Em bi we re disekinin. Spas, spas. God bless you.